Ev dem û hemû demê xweş bin guhdarên delal. Careke din em bi hev re ne bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Werdiyê. Îro me bi hev re dîroka vî gundî, navê gund ji ku derê hatiye, adat û teqalîdê gund di jiyana dayika bi hev re em ê nas bikin. Niha jî ez sehbeteke gelek xweş im. Em ê bi hev re wan nas bikin. Merheba ji te re xalo. Çay. Başiya û tevda dikim û bi xêr û silamet hatine û mîrov hatine û kêfxweş bûne û em gelkî ro memnûn in û qenatiya ronî temamî. Sawê xalo em jî gelek kêfxweş bûn. Em te nas bikin? Ez Silfî ji navê me. Ez Silfî jî Mijolê Qaso min ji mala Te'lo me. Em gund keskî xerîb têtin em giş birayê hev in pismamê hev in xal û xwarizê in. Keskî xerîb name tineyî. Belê serçava Û ev gundaya berê ev erd deşt bû, berrî bû. Ne insanek lê tine bû ji têrka pê de. Gundê me li Iraqê bû. Li Iraqê hinek li wê de mirin, apkê min li wir mir. Rabû gund alê me ji wir hecirîn hatin vî welatî. Hatin vî welatî navê vî gundî li wî gundî kirin. Kirin werdiyê. Berrî bû. Heywanê te hebana cot bû, berê qantir bû heşa. Tu ji xwe xet kirbaya dora vî gundî tu giş xet bi çend kîlometr mesela 7000 8000 dolim erd tu xet kirbaya Ev bû melak ji vî gundî re. Ev gundê din wilo, ev gundê din wilo her yek ya tariyê hevdû qesimadin. Hevdû qesimadin ê 200 dolim girt, ê 400 dolim, êkî wek min teban baş xwe 100 dolim girt, êkî 50 dolim girt a wilo. Bêdekê aş hebû. Mala Ebdulwahid hatin dêrî bû. Em nizan bê ka çilo hatin vî gundî ji bav û kalê me hatin ez negem wê dewrê. Aş çend salekî şixulandin em zarok bûn emrê min bû heta teqrîben bi 23 sal jî ez çûm eskeriyê hîn aş hebû piştî wê pismamê min kerî jê din Seîdê Qero layê apê min va hîn di gund de yî mala ixtiyar e aş kerîn didê ixtiyar mirin cehela ke firotin cehela firotin piştî cehela çend salekî law kê apê min şixulan Ez çûm eskeriyê ez vegeriyam min tesîra a jî tene ya firot kê ez nizanim. Mala Ebdulwahid melak bûn dêrî bûn wan jî erdê xwe ev thewra re bû wan jî erd merdê xwe tev difirotin gundiyan hineka biranî kerîn xênî gundiyan kerîn ew ji xwe re hecîrîn çûn xêr welat. Ev gund ev gund berê çê karê me çi bû pûş bû. Em koçer bûn, em sê mal xwedî pez bûn, ez bûm mala bavê min bû, mala apê min Silê Qero, mala apê min Hecî Evdî Hisên bûn. Em diçûn beriyê serê adarê me derketvana çaya Evdî Ezîzê, em dihatin, em vedigeran wextê de rasa. Hûn di biharê de diçûn beriyê? Adarê de. Serê adarê em diçûn, em diman hetanekî mesela serê eyarê, dehê eyarê, bîstê eyarê, pazdehê eyarê em koçer vedigeriyan vê dekê. Berê Çûn û hatina me biçû bû, heşa erbane bûn, qantir bûn, deve bûn, hes bûn, ev tişmîş tê wilo me malê xwe bar dikin, du roj, sê roj, çar roj bi rê dimeşiyan heta digihan çaya Evdilezîzê. Çûn Xinêzîr, çûn Miwezer, vedî piştî derasat hatin jî em jî dihatin gund, her yek li ser milkê xwe û mala xwe û xaniyê xwe bûn. Li vê dekê seyare tune bûn. Erê, berê ji xwe seyare nebûn. Seyare tune bûn, tê deh gunda geriya ba, seyara tune bû, seyare çi hebûn? Şifir lê hebûn. Şifir lê hebûn ev ê dêra kevin 56 û 57 bûn ji wan pêvtir nebûn. Yanî tu li deh gundan geriya bû giş piskirêt bûn heşa ker bûn. Tu ji gundkî çûba gundkî giş ker bûn giş qantir bûn erbane bûn. Ew erbane derketin erebê dar. Ez giham wê wextê ew erebê dar da dûlabê wan wilo mezin bûn text bûn jora wan toqa hesin bû. Ja ew av li betêxê wan bê mana dikirin wek dengirê seherê dikirin Ji bo nerm bibe, ji bo neteqê neşkê. Piştî wan erbana çi derketin? Erebê tirêra derketin hesin. Bûn çar dûlab, dûlabê seyara. Ez xwedî erbane bûm. Me pê genim ji vir dibir heta erdê Hesekê çewal boreqakê. Me bermîla mazotê tanî bi sê wereqa. Yanî tu li deh gunda geriya be seyara tune bû. Giş tevger erbane bû. Tê vê riya girtibe cehdak me hebû cana em şev dimeşiyan deh 15 erbanan giş ka bar kirî, ê bermîl bar kirî, ê ceh genim bar kirî. Em çûn kû de bas feya ser rêyem sekîn heta ro derket mesela dinya rohnît bû. Em çûn her yek cihê lê bixwaze herêlî. Mogafa pez bû, ê ka dibir mogafa pez, ê genim ba dibir cihê elafa. Her yek wilo bû. Ê bermîlê mazotê pê re bermîla mazotê ji xwe re dadigirt. Berê gazî mazî li van re tune bûn. A Til Hecer hebû, cem Sîna Amala Merşo hebû. Me mazot dadigirt û em nigê nig divedigeriyan. Cana em em dibeyîtîn. Yanî roja me çi bû? Şev û roja me giş deh wereqe bû. Eşe dibû, eşe cana xweştir bû. Çilo bû? Sîqet hebû, keramet hebû, hiskirin bêtir hebû. Îro meselen zarokê min hebûn, dinya li min bû jivistan qûtê zarokê min tune û ervan tune bû. Ez ê hatima min ê berê xwe daba kê, min ê berê xwe daba meselen te, min ê berê xwe daba pismamekî xwe. Xêrê çi heyî? Min got ola zarokên bê ervan in. Dixistin çala de. Çewal mewal nedixistin êdî. Çal mesela du metra sê metra kûr bû wilo fire bû. Pûş didan dora wê û tije hundirê wê genim dikirin. Axirê pûş lê vedigerand û ax davêtin ser. Te rahişt ba bêra xwe te got ba ka çi xwe jî dixwaze meselen. Sê teneke, çar teneke, çewalek, du çewal tê da ba me, te nedigot ka pere jî, te fedî dikir dibê ka pere. Heta mûsim hat, mûsim hat, mûsim hat, ez ê ji te re bînim, germê te bînim, dêra germê te re. Mûsim nehat, te qar jî nedikir. Sala din jî. Ewlo yanî kes xwe nediheyirî. Gund giş mihbeta hev de bû, di hizkirina hev de bû. Îro kes nema gund dikir. Tîfaq bûn. Tîfaq bûn. Gund xwe pir xweş bû. Em xwedê cîna cana em li mala radiketin. Em giş em birê hev û pismamê hev in. Ez cana cem mala apê xwe min, mala Seîd Zarê apê min in. Xwedê wekîl em wan û çend sal em wan li malekê bûn hetanekî em mezin bûn jî teqrîben temamî bûn. Me nizanîbû ya em mala me ya mala em. Di roj sê roj malên wan radikin, zarokên wan mala me radikin me nizanîbû. Û pezê me giş tel hev bû. Erê. Ê vê taliyê abû dinya xeyrî. Piştî vê taliyê çilo bû cercere he derketin. Ew cercere ji ewil de hebûn, ew cercerê bi virê wan, şivirê wan wek devê bi mena tefşiwa bûn, text bûn. Bêndera xwe tê kom kiriba tê stûnek di nav bênderê dikutaba. Ew pûş wilo li dora bênderê giştî dikirin wek rê. Ew heywan sibê heta verî cercerê çû dihat. Ê hûr kiriban. Piştî ew buwaka me da alî, me nexi Xak din pûş davê ser wê riya delê dirûtê. Heta xelas biba. Xelas bibaya bûk ji bûwaka. Bûwaka ez ê şûba ma ayekî din. Ez xwedî erba heywan bûm ez ê şûba ma ser bêndera tenî din. Êvarî ê keçika gişî xwe kar kiriba jîn ji esir di. Şarik malkê xwe hazir dikin, xorta xwe hazir dikin, deh keçik, 15 keçik, deh xort wê hatibana serê vê bênderê. Ji êvar de heta teqîna saet yek di do xorta û keçika dadigirt û hundirê vê kanî dîn hineka vala dikir û hineka ji wan dadigirt li da wan bê mane kesek tîfaqî gelkî xweş bû kesî nizanîbû ev ka çilo tê kişand. Ê îro ya bû tê çar saet li herî bikişîn ser vî xangê xwe kes nema tê jiyadiyê te. Ji ber çi xîret nemaye heşt. Belê. Yanî berî anha kesê ku xaniyek çêdikir, xaniyê xwe ava dikir, her kes diçûn arî dikir. Xwedê ana va xanîkê tê demê Berî kelpîç bûn. Mala min di gund de bû ez zarok bûm. Xwedê wekîl bi li golê mala ku kelpîç birîbûn. Bi wextê buharî piştî dinya hebkî wilo baran kêm bû yanî ber çînîna zada giş xort û keşka li pişta xwe kirin ew kelpîçane danîn ser wê esasî. Yanî mesafeta ez te bibêjim yanî wek ji vir û wî xangê ax. Ev giş wilo li pişta xwe dikirin gişka 4-5000 kelpîç giş ser esas kom dikirin. Giş xort û keçik. Destar hebûn Desar hebûn. Hinek dan tê ji xwe re hêra ba. Keçik li vir rûdinişt nigê xwe davê ser nigê xort, xort nigê xwe davê ser nigê keçikê. Ew desar diçû dihat digerandin. Keçik gazî nedikir, nedigot xwedê kirê heşa. Ew çû ev keçika nigê xwe danî ser nigê vî xortî, ev vî xort nigê xwe danî ser vî keçikê. Ev tiştê nebû. Ji ber çi? Pîsîtî tune bû. Keşkî gazî mazîn ro pîsîtî û çevdû nedikirin. Elhamdulillah dinya giş xêr û berket bû. Bi xwedê wekîl me nizanî bê ka dinya kur çi û kur tê û Giş kêfxweş bûne. Me got te me navê gund ji ku derê hatiye Werdiyê? Ji Iraqê hat. Ha navê gund ji Iraqê hatiye. Gundê me li Werdiyê bû. Zomanî tenişta Werdiyê gundê me Zomanî jî heye û Iraqê Werdiyê jî hebû. Piştî hatin vê deştê li vir Sûrî girtin. Vê de deşt û berrî bû. Ji navê vî gundî li wî gundî. Kirin Werdiyê. Kirin Werdiyê. Di her gundekî de wek em bêjin odan hebû. Oda muxtar hebû e. Muxtar hebû, oda hebû, her êvar zilamê neçûba odê nedibû zilam. Îtîraf pê nedikir û edet hebû. Yani gerek her kes zilam çûbana odê. Her kes gund kes zilam di gund hebana her êvarê luks vê xistibana ma ê odê qehweçiyê wan hebû. Ê qehwe mehwe çêdikirin wek dibê mitir bû yani. Qehwa xwe ji wir çêdikirin. Qehwa xwe çêdikirin li hundirê odê çêdikirin her êvar ev zilamana 20 30 40 zilam ba 10 zilam ba giş hundirê vê odê de rûnişt ji xwe behsa dinyayê dikirin û giş bi hevdûr kêfxweş bûn û heta dibû mesela 12 bê yek luksa xwe bidimeran her kes çû mala xwe. Leymûn dihatin heşa leymûn dihatin berê vespa ev alê Idlib bûn. Erê erê. Digeriyan êvarî ca dihatin odê ca direqisîn em zarok ji xwe diçûn cem wan. Hayê pîrek hat kir û hayê hevîrê pîrek hat kir û ji xwe diçû pere mere didanê xwediyê leymûn dibû sibe li wir dibeyîdê We henekê xwe pê dikir. Me henekê xwe pê dikir jî henekê xwe me dikir. Me jê digot leymûnê qurso me çipik mipik davît nê kefir davît nê ew jî gemkirî bû. Qeş hatibû hevbê mana çik devê wî de bû nikarî tevir li vê bikim. Mêrik lê dixist qamçî destî de edna hereker bû qamçî lê dixist. Wê daba wê xwediyê hespê xwe sor hatiba ji gund derketiba wê ew jî da kêleka yî dimeşiya. Heşa kûçik dihanî berî kûçik bigihîn digot çep xwe davî jora hesp. Belê. Xalo di aliyê çandiniyê de çawa ye gundê we? Xwedê çandinî her kes ziraeta xwe dike. Her malek û ziraeta xwe dike. Ziraeta xwe dike. Ê qewetayî hebî ji xwe diçîne. Ê qewetayî nebî tune bî bidî yekî wek me mesela yek wekî te bî ji xwe bidî nîvî bide. Bide muzara. Xalo gundê we bi çi tê naskirin? Xwedê gundê me Belkî her gundek bi çemê xwe bi darê xwe tê naskirin. Em ji vê dikê em bi ava te'lin ji ewil dê. Ev dora me subhanallah min a ji xerbî me giştikî Sînor hey kîlometre du kîlo nîvek metre bêtir du kîlometre tune ye. Erê. Yanî ji xer di sînor de. 10 kîlo 10 metre ava şîrînê jiyê vir de ava tal. Subhanallah. Ev rixet kiş ava tal. Ji berê dewlo heya Ji berê de ji berê de wilo ji ava tal. Di ayamê dewletê de dewletê hawiz kola Zeynar kola û çend salekî ji me re hat û Xwedê pêşî ev meşakil çêbûn av jî ser me qut bû ma ava tal. Ana ca mesela ya ava Amûdê derkê ji me re bêjî dima ya me here ji xwe ji vî gundî bînin motora kê mesela ê seyareyê hev ji xwe dide seyara xwe tîne. Ê wekî din ana vê wextê. Bîr gund de nînin xalo? Pir in. Her malek û bîreke bes tehl. Ha bîr in lê ew avayê nakê. Nayê xwarin. Tehl. Belê xalo destpêka em hatin jî dayikan got tu dengbêjî jî dengê te pir xweş e. Ez nikarim bistirî nizam bistirî. Ji me re em bêjin tiştekî biçûçikî kurt. Ez karim bistirî bes qirkan min çî kem nikarim. Tiştek kurt kurt avekê vexwe ji me re bêje waya dê dibe avekê vexwe bêje. Ya dê ber zeyta zeytûna bidê te ji bo dengê te. Ila Xwedê qirkan bidê. Ya dê sibihî vet bêje bila ji wer dengê bêje. Ruhê re qurban bigon li virê lone li wê dos Ruhê re qurban bigon wezê xurbaranê lo ser behrê mo Delal heyra qurban bigon wezê zeraka swarê lo tevlî pê mo Siwara heyra qurban bigon ji min û gira lo gir herînê Delal heyra qurban bigon pirça kewre reşî tanî çêbûye lo ser Mêrdînê Wele têrê ji ewl xwe bê tu ser kela ço min ra Welal min re binê ser kela lo vê marînê Wele gidyano tiştê hatî serê min û bavê nûrê nehatiye serê lo memozînê Wele ji bona Xwedê çawa îro ez harê lo li Mêrdînê Siwaro heyra qurban gozê rabê bike bilezîne Mezê xwe bi şewtî bigîne mezê mezbata ke çekim Ez ê mora 12 mixtara idan dara lo dilê xîne Ez ê textê vê bêbavê Kemal Paşa bigirim ez ê bihejînim ez ê derecakê bikim Belkî efa delalê dila bînin dernexin talûmê sêbarî vê nobetê lo dernexîne De weyla swaro lo min xerîbê lo xerîbe zê Swaro heyra qurban min go îrozê ne werdeke lo li golê xêm Wala ji xema dilê min û te re nebûm xezalê lo li çiyê xêm Wala wezê rabim dua ke ji Rebê xwe bikim belkî Rebbil Alemîn dua min qebûl bike serê min û bavê nûrê delal îmanê ser malî bike lo bike cotê de weyra swaro lo min xerîbe lo xerîbe zê Swaro heyra qurban min go îroj min û gira lo girê binya xetê Ya dê re binê zêra bi zêrê serê xwe biqetînim têxim nav zilfo lo di kaxetê wezê ji delalê dila re bişînim welatê xerîban û lo di qurbetê Wey saeta te xweş wey Saeta te xweş wê xalo dengê dengê te gelek xweş e. Yani ez dixwazim bêjim te yeke din bêje lê tu dibê qirkan tê jê. Belê spasiya te dikin. Yar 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 mêremê xelkê alemê tevdî van dikin golê lê mêro mêro kê divê min agir ez tenê bakim kedera dilê em narînê Têne bû ki hêlê kêşkê hêlê mala bi Hemed Emînê xalisê muxlisê me dek Emînê me re te bi danî dîwab Qacî Hecî Hesenî te bi şêdînê Roja kêfa dawetan û şêyan tenekek dî sasê niga dixîne swarê ji xwe bicihê firecê xêrê digînê dilo Ax dilo bi kulo dilo hêsîro dilo feqîro dilo dewrê deyaxê dilo Lêlê mêrimê min got ava Firatî dêrê min got filan û filecî tê ji ku tê ji kulan dilê min û terî jî kenarê jêrî tê pêleka sor tê ka spî tê pelê darê xwe da ser mîlata pelê gulê pelê gulê xwe vî ser dara mîlata dara vê qurnefinê xelk û alem aşiqê zîv û zêr mal û milkê dinê bûne zê tenê dirketin bejn û baleke tenê jira aşiqê wan çavê tenê şînê miyar dilo Ya dilo hêsîro dilo feqîro dilo popiko dewri deyaxê ciyê kula li derda dilo de bimêr. Lêlê mêrimê welê bav kafirê welê dek ecemê Midî mêrema bi têra kirasê tenikî merisî ji wê ditê Ez ê çûma bi pêşê min got lêlê mêrimê bi bavê îro tu ji ku tê Ez nemazin mêrema min ne ji mala miftî ne ji mala qadî tê ne serdara lawxê xwinî mehkûmê hepsî girtî tê Lêlê mêrimê bizanîba derdê mihbetê dilketinê wilo zehmetê min û devcebnê hevdû wigirta hevdû birevanda hefsala xwe dikir baş wa xwe mîra tavî welatê wela qirbêj xwe qisê Belê spasiya te dikin xalo careke din dengê te li dinê bê. Ez basiya we dikir û silameta tênê û belkî bo keyfxweşiyên we ser çava ji wir heta. Sax bê em jî spasiya te dikin. Ser çava xwe. Belê guhdarên delal hîna jî sohbeta me di gund de hîna jî bi dawî nebûye. Em ê niha di dayikê xweşik û delal gel min in em ê wa bi hev re nas bikin. Merheba ji te re. Belê ser çavê min ya Çawa yî? Wê tu sax bi Rebî. Em te nas bikin. Navê min Rojîn e. Ser her du çava ya tê Rojîn. Sax bi Rebî çavê te sax bi. Sax be. Çavê te xweşik in. Wê tu sax bî çavê te xweşik in ya Sax dê. bi keçika min sax bi Rebî. Belê. Belê tu çawa yî ya dê em te Baş jî nas bikin. elhamdulillah sax be. Navê min Gulbihar e. Belê ser her du çava ya dê. Bes piçkî tu werê nêzîkî me jî bibe. Sax bê. Ya dê êdê tu ji vî gundî. Ez vî gundî ma ji vî gundî ez gund dem û gund mêr jî kirî. Te gund mêr kir. Tu gelek şanslî yî wela. Wallah ne şanslî me. Xwedî çima ma cîkî diş xwar. Ne xweş e qey gundê te. Gundê me xweş. Çima xweş bes ma mirov bixeyrî xweş. Cew bixeyrî xweş. Tu dixwazî herê cihekî dî. Belê ya dê. Em hinekî ji te nas bikin destpêkê hinekî ji me re behsa gund bike. Tu ji ku derê hatî gundê Werdiyê? Gundê Werdiyê ez ji Heswa hatim Werdiyê. Ew ba 45 salê min gor bavê wan dibêje wa 45 salê min qediyayî ez bî ez ewilî li gund bûm û piştî gund em neqilîn em çûn beled. Ya dê karê te li gundê te got dilê çêbûyî çawa bû? Te çi Xwedê zehmetî gundê me pir xweş bû kutika me. Pir xweş bû eyamê pûş bû, eyamê tirkê û bîrê bû, eyamê kayê bû me ka dikişand, me pûş kom dikir qîzamê, me tem çêdikirin, merş me çêdikirin. Ez ji te re bêm em diçûn me pûş kom dikir, me pûş bar dikir, me tanîn malê, me hûr dikir, me ka dikişand. Me xwarin çêdikirin, me dermane ser jê dikirin, ji te re bêm me meyir çêdikirin, me goştê dermane dibirast, xweş bû, me kutil çêdikirin, me şamborek çêdikirin qîza me ne wek aneka bû, wê çaxê pir xweş bû. Erê wela me destar dihêra, me nîz dihêran, me genim dihêra. Her tişt bi desta bû. Her tişt bi desta bû qîza min, tiştek tune bû, giş bi desta bû. Me tem çêdikirin me şevê teqrîben merşekê me xelas dikir. Ez bûm û du xwehî min bûn û rehma Xwedê li miriyê Hezra bi ca min bû. Bi me re bû şevê me merşek çêdikir. Erê wallah pir xweş bû eyamê me. Nîr û ava me germ ba me diçûn me radihişt dewla xwe. Me digot de ka me her ji xwe re ava cemidî bînin. Îca me çû me ji xwe ji bîrê Berê berade jî nebûn? Na na beradê me beradê çi qîza wî eyamê me zarok çûçik bûn em cahil bûn wî çaxê. Em ê bihatana ser bîrê, me ji xwe re dewlek di du av dikişand, me dibir me vedixwar, ava me cemidî bû, xweş bû. Me li ganê wilo me meyir çê dikirin, em diketin ser vê meyrê. Wek di vê germahiya niha de meyir divê. Meyir pir xweş e, gava cemidî be, gava kehreba te hebe û bûzekê tu têxi nav û ser yek sîr û ca tê bixwe xweş, pir xweş. Erê wela. Eyamê me pir xweş bû qîza me, ana xêr nemayê, rehm nemayê keçika me, wî çaxê rehm pir bû. Xêr pir bû, yeka bê qatix ba heywanê wê tune baya, te nerî der û cîrana deh zênîkê mast ji te re bihatana. Te nerî tu bê dew baya, tu bê şîr baya meselen cîrana dida te, nedigot were ya ez nadim ya ya aneka ez bê mê birjînim nadim cîranekî. Wela ne wek berê, wey berê xweş bû, xweş bû. Ne wek aneka. Yadê tu çend salî bûyî dema tu zewcî? Bi Xwedê keçika min ez ne pir mezin bûm, nizanim emrê min wê çi qas bû yanî. Dora 16 bû, 17 bû. salî zewciya de. Erê wela. Te ji xalo hez dikir tu zewcî Xwedê ma teqrîben dilketina min û xalo ne pir bû. Hindikek bû. Hez hevdû nedikir. Na, me berê ji hevdû hez nedikir. Ez çûçik bûm wela carkê xwa min de keçika xwa min destê min de bû, ew jî cem me mêvan bû. Erê. Got rûnê xwa min rûnê çirt rûnanê. Min got na bo keçik digirî wela ez ê herim walî. Digot xwa min rûnê. Yani ji te destpêkê digot xwa min îde. Erê wela. Îde ji te hez kir. Îde wî dibê dawiyê ca ji min hez kir û. Û ca hat xwazgînê min birim qelenê min 8000 bû. Xwazgînî te gereka te got bayên dema te dest Ê deyala adî bû xem nedikirlî. Erê wele. Jev hez kir. Îca pişt re me jev dû hez kir û Xwedê hat ez xwestim ji bavê min rehma Xwedê li miriya min li bavê min bû. Qelenê min 8000 bû. Ez ez bi qesta bûm. 8000 Erê me çar dan û çar ma deyn. Te qebûl kir? Ê min qebûl kir ma zê çi bikim. Wî çaxî jî ji min guhar kirîn guharê erebî. Ya dê me her tişt fêm kir bi qesda bes zewac me fêm nekir çawa. Xwedê law zewaca em jî bi qesta bû qîza. Ê tune bû cem wan feqîr bûn. Cem wan tune bû rebena bavê min got ma zê serê we jî kim ya. Ew 4000 jî li min kirin ji min zincîrek saetê kirîn zêr. Ber 4000 cemê baw 4000 Erê welleh û zincîra cota guhar ji min kirîn. Û bo fecmir kirî bedek li wîn dan min xiran nira dan min wah. Erê bi xwedî me çilo Yadê daweta te çend roj bûn? Xwedî daweta min nizanim çend roj bû. Seîd Gabarî lê dixist rehma Xwedê li miriyê hazira bilê erê wala. Di roja Seîd Gabarî lê dixist he. Daweta te jî nekire qesta yadê. Xwedê nizanim wî çaxî mala xezrê dane da nizanim. Belê ne piştre te nepirsî ew 4000 Na xwedê min 4000 din. Me hinek da û ez nexweş ketim. Ez nexweş ketim me 2000 jî da wan mala bavê me got bûka me qelen de yê tişkî bidin me law em neh cihê bûne cemetin law em ê ji wir ji ku bînin. Axir nizan bê bi çi halî me ji wan 2000 de bira me da wan û bi xwedê me di do da mala bavê min ew her dê di tê dibihêrîn feqîra. Got wa ew na rojî nexweş got ya xî bera jê re bi xwedê ew her 2000 jî ji me nestendin. Erê bi xwedî. Me çi bikin. Yadê piştî hatî vir te çi kar kir êdî? Piştî hatin vê derê keçika me karê me çû çend heywan meywan kê me heba me ji xwe xwedî dikirin. Em diçûn ber heywan meywanê xwe a karê me me nan lê dixist me hevîr dikir me tenûr da dida. Berî çawa tenûr heye. Tenûra ez nizanim çêkim min dikirîn ê cahiz min dikirîn. Min çê nekirî em malma tenûra yê min çê nekirin. Ez jê pirsa wa wek cinike. Ew ê zanî wî min nizanî tenûr çêkir be qîza min wala. Bes te nan çêd kir ser. Min nan lê dixist maşallah nanê karê me lê dixist. Wala tev çêkirî em tev çênekî. Ê na wala min tev çêkir û min merş çêkirin û min destar dê. Yadê me sêpî dat anî û ca şehê wan hebû û pîşkê wan hebû û ca em ser rû diniştin û me çêd kirin û ê hirî ba me hirî çêd kir û ê hefta ma ê nexşa wan baya me ew çêd kirin me ana hîna cem û mewcûd in me ji xwe çêd kirin me ji malê çêd kirin em pê şeş xwe hebûn me giş xwe çêd kirin na wala me ne difirotin keçika em na erê bi xwedî. Yadê xwarinê we yî berê bêhtir çi bûn te çi çêd kir? Xwarinê me nî berê ev ya me belûiyek çêd dikir girarek bû tirşkek bû eşterbê meyrek bû kutilk bûn Şamborek bûn, goştê dermala bû, dermale şerjê dikirin berê, golik şerjê dikirin, çêlek şerjê dikirin, ê qewet her kes û qeweta xwe, mî şerjê dikirin, her kes û qeweta xwe. Îca me me ji xwe dikir kutil bû, qurbana dikirin selka di dadileqandin, ê nerm mesel hal bû, ê hestî hal bûn. Îca roja kutil çê dikirin ê nerm bû, roja şorbe morbe çê dikirin ya danman çê dikirin ew hestiyana dikirin nav de. Pir xweş bû. Nexweşî tune bû, êş tune bû, ne wekana bû qîza min. Aneka va hero em nexweş in û van goşt moştê ferûcê genî 24 saet em nexweş in û Erê xwarin giran bû xwarin pir bû pir bû na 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 em diçûn kerenga me kereng tanî me gwîriş tanî me qinêber tanî dibê çi me tanî me tanî me pêça me dixwar û xweş bû ne wekana bû qîza min. Belê yadê mûnetê wê yî berê bêhtir çi bû ji xwe jî niha wek niha wextê milûxiyê wextê ava bacan. Ewî çaxê milûxiyê dor tune bû wî çaxê qîza min. Beriya niha we çi şê dikir û niha hûn çi şê dikin? Aneka em ê milûxiyê ji xwe re îş bikin, em ê behcanê reş îş bikin Te ne çandiye li malê yadê? Berê wela min çandiye. Ana wa bexçê min heye min çandî milûxiyê yê ecûr in, çend demê xiyaran e, behcanê reş in, ji te re bêm xirtik in, me giş çandine. Carê çê dibin ji xwe dirin tînin, em ji xwe dikesidînin, em ê ji xwe ji mûna xwe datînin. Ana wextê wan a ana jîro pê çê bibî ca em ê ji xwe bikesitînin. Em dihêlin ji xwe ji bo zivistanê. Îsotin hewlo ya eh. Em datînin. Belê adê hinkî em werin gel te jî. Hinekî tu ji me re behsê bike. Ji xwe tu ji vî gundî, tu li vî gundî zewiciyê jî hinekî tu ji me re behsa karê xwe yî berê bike. Karê me yê berê em jî giyan ser kayê, em giyan ser pûş komkirina pûş pê sid dolim erd. Me çû gişt pûşî tanî hevdû, me dikir. Erbana ewil erbana bû dûra vê de me bi traktorê tanî. Ê me dihêr wê mize gem ser de ew cerenceyê bê çi gem ser. Hema di rasta bû tanî me davêt ber. û me dikişt serê şalka serê xwe dikişand me dikir kadîna dê me dikişand ji kulekê xwe re. Ji ser bêm baxçe me danînê. Ez ser bêm Tenûr jî tenûr çêkirine. Ka ji me bêje te çawa çêdikir tenûr ji xwe re? Tenûr li axa me çênabe. Axa gundê me. Axa gundê me te dî. Axa gundê me çênabe. Me çi ji gundekî vê vê dekê ser me re tanî mesela heft teneke me tanîn. Hema ji mala xwe tenê em çêdikir weke dostekî min bixwesta yekî em ji wan re jî çêdikir. Ê me çêdikir me tanî heriya xwe dinimand me ax te me nimand me xwê dixistê me mû dive çerî me dixistê û me lê dikir lêkirina hetî. Xwedê ti carî min çênekiribû. Temû ê pirs xistine be ji bo ê bizna ji bo qewîn bibê. Bo qewîn bibê ji bo gava te rajê neşikî. Û kaya xwe jî me li bêjingê dixist me hûr dikir. Ew jî me dixistê dê ji bo neqeliş ji bo nekete qeş meş nekevênê dê. Ew jî me dû ra da tanî ji xwe re. Me bê mane me kevir mevir dixistin min me xwar dikir me lê dikir û me nanê xwe pê vedida. Berê jî me xelkê dikirî ê min nedikirî. Çilo ez hatim ez zarok bûm çilo ez hatim min dest pê kir min çêkir. Ez ne ji kesî elimî min ne ca min çêdikir min ji xwe re tefkîra xwe çêkir. Erê walla. Te ji gundiya re jî çênekir? Walla min ji gundiya re çênekir. Careke min ji mala bavê xwe re çêkir. Ji mala birê xwe re min yek çêkir. Wilo yanî ji nasê xwe re. Erê. Erê walla. Yanî derdora te hemû bexçe ye, te ji xwe re çandiye? Min çandî walla giş yanî. Te çû çi çand ji xwe re? Ji ana bexçeyê me darê me yê ê zeytûna li çolê hene. Bexçeyê xwe me li wir danî. Hema vir jî ez tê şixulim tê meselen ana ev darê me dibînî giştik giştik şitl in. Ez kam şer bim me yek nekirî. Erê. Giş şitl me danîn, giş qelem me danîn. Sê qelemê de ana hinek cana van şitla cem min dibin dibê me bir çênebû. Te bexçeyê ji xwe re neçandiye? Berê çi bexçe bexçê me ev îsal 30 salî min xwedî bexçe. Te çû çi çandiye? Bacanên, îsotên, xirtikên, xiyarên, eşterên her tişt miloxiyayê. Şebeş me danî bo firotinê. Şebeşê te dî. Difiroşê jî? Ji xwe her sal ma mûneta xwe zivistanê de çika xwe zivistanê me sirfa zivistan. Tu çi çê dike yadê mûnetê xwe yî stan yan jî havînê? Çi çê dikin? Hema tu bê çim çê dikin? Em ava bacana çê dikin, em esîrê çê dikin, em eşter bêjim çi tiştê li dinyayê bi xwedê ê di vî eyamî de em eşt milo xwe ya em eş dikin, em tu çi bixwazî? Her tiştê te ji malê ye? Ji malê. Giş ji malê. Ji xwe re û ji qîzê xwe re. Yanî ji qîzê xwe re ji malbatê xwe re giş. Ez çê dikim. Erê wala. Yadê te pez jî xwedî nekiriye? Ça pez pir me xwedî kiriye. Berê çend sal 100 kulekê me bû. 50 me xwedî kiriye. Me 100 xwedî kiriye. Em ê gava te dî berî ez bên ba wan jî eyla wan te dî 100 xwedî dikirin, 200 xwedî dikirin. Ev bû birê xwe wan gelek xwedî dikirin. Hema piştî bû me em dor ez giyam ser sedî jî me 100 jî xwedî kirin. Dûra 50 jê pê me jê danî. Her her me jê danî. Ana xwedî ne pir in. Wilo hindik yanî ji bo masê xwe ji bo penêrê xwe em dişmiştî wilo. Te penîr û mas jî çêdikir te difirot yan jî ji malê re? Xwedê ewil eva kulek pir bû me difirot. 20 teneke, 40 teneke, 50 teneke me çêdikir giş çêkirina firotinê re. Jê pê me ji malê re aile ji xwe keçik meçikê xwe re ji mala zar marê me hebin. Nas û dostekî me hebin mesela ji me re bêjin me re çêk min wan re çêdikin û hewne zêdetir. Firotinê re nema em çêdikin erê wala. Belê yadê. Pezê pir nemayî. Pezê pir nemayî. Hindik hindikî bi xwedî dikin. Ji ber keskî me nemayî. Ana hema yek heba me karî bi qiyamete kule xwedî bikin. Kes din neyî. Erê walla. Îdît nema dikarî? Em nema karin qewet nemayî. Erê walla. Me gelkî kirî di heyata xwe de me gelkî kirî. Erê walla. Belê. Saeta we xweş. Ê ate xweş tê. Belê yadê sohbeta we têr nabim. Heger hûn dixwazibin dawiyê dê tiştekî bêjin kerim. Û saxiya ke sersaxiya we dixwazin û hevpîhatina hatina we dixwazin. Sax bin Rebî gor hatina xwe. Sax be. Kêf xweş bûm belê yadê tu jî tiştekî Gelekî ji we memnûn in û hatina we û ser her du çavê me hatinê û sax bin Rebî. Belê jî spasiya we dikim dawiyê de kêf xweş bûm. Belê guhdarên hêja û delal li vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.